Silav temaşevanên hêja, ez Kayser Stiyago li gel rêz bernamenê din derbarê çend û dîroka siyasiya medya bi we re bim. Medya, agahî li ser medya, cihê erdnigariya medya, ji bo famkirina wan agahiyan divê em ê aliyên cuda yê dîroka wan, erdnigarî, etnîk, çendî û herwiha bizanin. Dîrok. Agahdarî li ser cihê wan î erdnigarî ku ji deryayê reş heya sînora Çînê devereke pir mezin vehedevîne dide. Rastiya dîrokî heyî ji aliyekî ve ji ber nêzîkayetiya derûnî û hevjidariya nivîsandina naverok ji wan re bikar e, ji hêla nivîskarên cihê ve agahdariyê ku her gav ji hêla çavkanî û medyên cihê wî bi rengeke objektîv nayê nirxandin dihewle kirin. Ji aliyê din ve ji ber rastiyê eslî berevajokirî ku heta îro bi xeletî hatiye parastin. Bi sayeyê rastiyê heyî û zanîn zanîna çend û kevneşopiya wan em dikarin li ser medyan bêtir fêr bibin û hewl bidin ku bi awayek objektîf tiştê ku diqewimin binirxîn. Weteya pêva mêd ango meydan çi ye? Medyan navenda çend û hêzan e. Çima navek wiha? Ji ber ku mêdên cuda difikirîn, têkiliyê mirovan ji bo wan girîng bûn. Navendeke ku her kes bikare mala xwe biesîne. Ew ji ber taybetmendiya erenî û helwest li hember kesê din bi bandor bûn. Ji ber wî yekê erdan naveke taybet ku ayêdê komeke taybet e nehate din. Siyasetek wiha ji xwe tê, ew siyaset han beşek ji cihangîniya mêdyan e û li ser heft prensîp û qanûn hatiye avakirin.